Ku em wateya Amedê, cihê ku ew di hîstografiya Kurda de an Kurdistanê de dilîze fêm nekin, ez ne bawer im ku em karin siyasetêkî seranser û teva Kurda berhemêz bike bikin. Ew gerek ewilî were naskirin. Ji ber ku Amed ne te di warê dîrokê de, di di afirandina a şaristaniyê de rolekî mezin lîstiye, di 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 pêşveçûna a civata Kurd de jî û di dîroka civata Kurd û di siyaseta Kurd civata Kurd de jî rolekî mezin dilîze. Amed xurt be, dilê wê xurt be, Mehabadê jî xurt be, Hewlêrê jî xurt be, Qamişlo jî xurt be. Û ew bi cîranê xwe re, bi der û dorê xwe re jî têkiltiyake ku alema dinyayê çawa datîne yeka hevdem û modern ew ê jî deyne. Ji bo wê hevdemê em gorî wê proja çêdikin li Amedê ji bo wê ku em ê karibin berpirsyariya gelê Kurd a Kurdistaniya tevayî weke ku Amed bibe semboleke mezin lê belê di warê îcrayê de jî ku kar pê bîne ku bişuxile projeyê me gelek hene. Bangaya me ya a hilbijartinê zaten gelek mezin bû. Çiqas em partiyeke nû bin jî weke hûn dizanin tim pêşiya me digirin lê belê berî ku ew pêşiyê bigirin em planê xwe yê A, B, C çêdikin û ev partiya a me ya Yeşîl Sol an jî Çepên Kesk ev partî anka wê dimeşîne. Ya ewilî ew e pirsgirêka Kurd ewilî em li Bakurê Kurdistanê çawa karin bi metodê demokratîk çareser bikin ev yek. Ev têkiltiyê ku bi Kurda re bi weke dijberiyê hatine dayîn ê Tirkiyê, Îranê, Iraqê, Sûriyê yanî Armanca me ne ew ku em her çarperça bikin yek û Kurdistanekê çê bikin, yeka mezin separasyonê bikin û dewleta ji hev biqetînin. Na, her kes li cihê xwe bi hawakî azad di çerçeva demokratîk de ku karibe xweseriyake ku bi merkezê ve girêdayî lê belê desentralîzasyon hebe, em wê pêk bînin. Tiştê ku em dixwazin gerek ev kesên me yê siyasî, siyasmend, siyasetmenderên me, hevalên me ê ku hatine binçavkirin zîndana de em deriyê zîndana vekin. Yanî zêdeyî 10,000 kes tenê yê me heye. Lê tevaya Tirkiyê Kurdê ku di hundir de ne zêdeyî 70,000 Kurd di hundir de ye. Vana çi kiriye? Tenê ji bo çarenûsa xwe gotiye ez Kurd im. An jî fikrê wan ne wek ê neçarperestê Tirk in. Ji bo wê sedemê em ê zagonê di binî de biguherin. Amed xurt derkeve, Kurdistanê teva xurt be û pêlê wê ew ê hêdî hêdî bide Tirkiyeyê gişî. Ji bo wê sedemê em dibêjin donzdeh û sifir. Ji bo wê sedemê Amed çiqas xurt be, Kurdê li masê li ser masê hewqasî xurt rûnên, karibin em bi kurdî dibêjin hutilka xwe li masê xîn û mase bihece. Ji bo wî hawî xurtbûna vira ew ê her çar perçê Kurdistanê gişî xurt bike. Yanî hêrîşê li ser Şengalê em ê bisekinînin. Em ê ev ku bi hawakî kolonyal Efrîn ketinê dilê me xûn kirine em ê wira dîsa şûnde bisîn. Em vana giş li ser masê ne, vana projeyê me ne. Yanî her tiştê Gelan giş ji bo me muqedes e, lê belê ev tekoşîna ku Kurd didin, em veya bêxwedî bernadin. Rast e, em ne partiyeke Kurd in, em partiya Tirkiyê ne, lê belê di nava vê partiyê de hêzeke geleke xurt ya Kurda heye, em jî hevparê wê derê ne, em vê karî pêk tînin.